Roj baş ji we re. Çi bikim? Heval Ji wextê ku ez hatim ve ji Nisêbînê, bi rastî min zemanê xwe nedîtibû, nûka min hinkî xwe dayê hevdû. Me dîsa hevîrin Tu digirê niha? Dîsa hevîrin min çêkiriye, min got ez ê hinkî şikeva lê şikeva çênebû. Ez ê di sobeka xwe yî ser agir de ez ê çêkim û ez ê rûnim çaya xwe û sohbeta xwe jî ez ê kim. Kaka çam were ez çilo çêbikim. Ev sobekê me jî ev in lê me ev ji welat me anîbû. Lê me hinkî ji ber ku em goşt û we tê de çê dikin me wilo xera kiriye hinkî em goşt û we tê de dibirêjin. Ew zerara wê nîne em eynî bi vî rengî çê dikin nanekî gelkî xweş çê dibe û germê min jî ê esmer e dîsa. Nanekî gelkî xweş e we dît niha nanê min got çê bû wilo germ ez ê tiştekî dime xuya kirin. Ev jî wexta ku em birçî dibûn berê ev hevîrê min e. Wextê ku em birçî dibûn berê ev piştî ku ez ji Nisêbînê hatim kulîçe min çêkir. Nan ji ber e çê bibe ez ê dixwazim ku ez wilo germ ez ava becana û wayê min ava becana xwe jî hezir kiriya keça min bide xuyakirin. Ava becana min te da xuyakirin ka yorumê min jî dikaribe bixwîne. Çaya xwe jî min dagirtiye min got zê rûnim hinkî ji xwe re çaya xwe wa vexwim û nanê xwe ez ê çêkim ez ê hinkî sihbetê jî bo re kim. Wek berê seneya û ava bacana ev taştê bi rastî gelekî spas tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava efiyet bê ê walla malî ava gelekî spas hûn sax bin. Ber nanê min çê bibê ez ê ê germ çawa em çê dikin me zemanê berê çilo me çê dikir me ava bacana û wextê ku em birçî dibûn. Ê walla Lezet Atolyesî tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava. Ez ê hinkî rûnim sohbetê jî kim nanê min got belkî çê bibê nan hîn çênebûye wisa germ ji bona ku ez nîvişkê xwe û wa lê bikim gelkî xweş e bi rastî hinkî em birçî bûne. Me karê xwe kir, keçik îro li mal bû paqijiya xwe ew jî kir û em hinkî betilî. Min got ke keçem ka em hinkî zindî em vekin hem em ê çaya xwe xwin hem em ê sohbeta xwe kin. Ji bo wê yekê û hem wek berê hate bîra min nanê ew nanê ku me çêdikir me gelek caran nan Ava bacana dikir û me ne'ne lê dikir. Me dixwar bi rastî gelkî xweş bû. Ew çûçikayî jî hate bîra me. Û pey re bi şikilkî dî jî em nan germ, nanê germ sibeha wextê ku ez ji bo zaroka taştê çêdikim dîsa eynî wisa em qeta û nîvişk lê dikin ya da nîvişk nebe ev Rûnê hazir ev nîvişkê hazir em dibêjinê de seneyax bi kîjan bê. Serçavek hewa ya te jî bi xêr bê gelekî spas tu bi xêr hatî. Roj baş ji we re jî. Em wê nîvişkî lê dikin û ava bacana bi rastî gelekî pev tê xwarin. Gelkî xweş e. Em birçî jî bûbûn. Me got ka bisekine bawer bikin hela şê min dir erê jî birçî bûne. Wek got şekirê min jî heye ji bona wê yekê. Ez jî ez ê mênim li benda nanê xwe heya çêbibê. Piştî ku ez ji Nisêbînê hatim em hinek kulîçe jî çêkirin. Em ê wela gelekî spas malî ev e. Lezzet Atolyesî Dengê te zû de nayên te jî weke me bername zû de çênekirine. Êm ez hinkî zindî ez vekim. Ez carna jê wekî din hevalino min ji we re got jî min got ez ji ber ku bernameyê nizanim yanî ez xwarina bavêjime youtubê hinkî ji bo wê yekê jî Pêşiya me de pirsgirêk derdikevin, lawik jî wisa ew zemanê wî pir nîne. Ji bo wê yekê jî ez tim xwarina guher xwarina ez çê dikim yanî. Û dinya jî pir germ e bi rastî. Ez pir xwe li xwarinê gelkî wisa giran jî ez Niyeta xwe xera nakim. Hem ji bo tenduristiyê hem ji bo tebê jî ez nikarim ji ber ku nexweşiyê me pir in. Şekir li me heye, tansiyonê me heye, kolestrola me heye. Ji bona wê yekê ez pir zarok di bêdayê xwe ne tebê ne pir ji bona wê yekê ez hinkî xwe nadim xwarinê gelkî germ, gelkî birûn wisa gelkî giran. Em wa xwarina zêde çênakin ji ber germê jî. Erê em çêdikin ama ne ne tim wek zivistanê. Hevalno serî de silavê min dîsa li we hemûka hene. Ez we hemûka himêz dikim û gelekî spas bi hûn tevlî bernama min dibin û ecibandinê jî ji bîr nekin û bi rastî va roja jî bernama min Pir çawa bêjim pir abonê me winda dibin. Yanî ev ji wextê ku ez ji Nisêbînê hatim ve ev 20 abone bêhtir jî çûna. Ji ber ku nizanim yanî ez qurala jî nizanim pir. Ama nizanim ne ji ber ku ez bername çênakim wisa bernama min weke ku paş dikeve. Û nizanim ji bona çi ye, ez dixwazim ku li qenala min xwedî derkevin, piskirêk îşallah jê re nederkevin û ez bername xwe ez berdewam bikim ez dixwazim. Keçem te lê meyzan çênebûye. Ez hinkî birçî bûm ez li hêviya nanim got bere nanê germ derkeve hinkî nanê germ xweş baştir e wextê ku me re Rûn welê dike tema wê xweştir çêdibe. Nizanim wele yanî vê pêlê bi rastî gelekî Gelekî spas Melî Eva Kawa gelekî spas sax bê. Nizanim yanî ez ez fam nakim ema ez dibêjim belkî ji bo wilo ji ber ku pir ez bername çênakim wekî din wextê ku mere serê du roja carekî çêbike ya de her roj wextê mere çêbike bêhtir Şîrove werine kirin, ecibandin were kirin. Ji bo wê yekê wî çaxî bêhtir abone zêde dibin. Ema nizanim ji bo wê yekê kêm bûn gelkî yanî va roja pir pir tê xwar. Bawer bikin ji nêzîka çilî hata niha şazdeha hevdeha tiştkî wilo yanî 20 heb bêhtir jî çûna. Xwedaya bi xêr bike. Şert silametiye yanî ti tiştek tune ye xem nake lê belê ez nexwazim bernama me ez nexwazim bernama Musa paş bikeve bi rastî. Belê zêde ye. Na zêde dibe. Zêde dibe şekerê min. Ne pir pir zêde ne pir gava ku wisa bêhn tengayî Rast e. Bawer bike hevalê me pir nizanim yanî qenala me tamam rast e bûne abone ama eynî kêlîkê wextê ku ez vîdyo xwe tavêjimê de İyi akşamlar canım benim teşekkürler. Şükren Arapça de yazmışsın bilmiyorum herhalde Kürtçe bilmiyorsun herhalde. Çok teşekkür ederim. Pir zû nayê lê nanêrin pir du roj sê roj carna diçin yanî hevalê min giş jî ez niha nego ji bo eleştiriyê bi rastî min ev qena niha vekir na min ne ji bo tiştê wilo min vekir wisa ji dilê min derket min got bera ez binêrim hem em ê zemanê berê hat bîra min min got em ê wê seneyax û nîvişk û ava bacana em ê lê bikin. Başım üstüne canım. Ji bo wê yekê min vekir ne ji bo eleştiriya lê bi rastî hevalê min hemî jî di wextê xwe de şîrovê min nakin. Ê me ez her raj me telefonê ez binêrim şîrovê xwe bi dest xwe re ez dikim. Û ez kesekî jî efû nakim. Bi rastî ez şîrovê her kesî jî dikim lê belê hevalê min pir xwe xemleys dikin yan pê zîlê nekirine agahî ji wan re naçê ya jî yanî piskirêk heye miheqeq piskirêk heye. Di wir de xeletî heye yanî ez dixwazim ku li qenala min xwedî derkevin bê çawa ez wa guhdar dikim ez şîrovê xwe dikim ez dixwazim ku ew jî şîrovê xwe bikin bi rastî. Ez vê dixwazim. Ê min bi xwe ez ji her kesî re way hemî jî zanin çawa ez şîrove dikim. Hevalino ez dixwazim li nanê xwe ez binêrim. Ka ez binêrim îşallah çêbûbe. Necbî? Necbî? Ez ê yekî dî. Ez ê yekî dîn hevekim. Hazir kim way hindik maye ez ê wê derxim. Heval nanekî pir xweş çêdibe. Ez ardê esmer heya li cema ez hevalê wî tênê. Wallah spas. Hevalê me wî nanê esmer ji me re tênê bi rastî nanekî gelkî xweş e. Tema wê eynî wek nanê zemanê berê ye. Keçem ez ev ger jê gerim ez dixwazim ku ew çêkim. Ez çawa çêdikim hevalım? Ez ê eynî wisa kim. Ger me destê min dişewite. Gosar jî bibe pir tama wê tune ye. Eynî wisa dikim. Heval li vê kêlikê ez şîrovê we min nexwendin. Heke çend şîrove meyzê ne tiştin hebin ji min re bêje. Pirsin belkî hebin. Eynî wisa bi vî rengî hem nîvişk hem ava bacana tema wê pir rastî xweş dibe. Wexta ez li Nisêbînê min ji Soran û zarokê xwe re min tim çêdikir. Ez bi belkî niha dilê we dî seheriyê de. Aynî wisa hevalê. Pir xweş çêdibe. Ava bercana jî em çêdikin ama ava bercana ne nanê gir, ne bi nanê gir. Piştî ku sar dibe em ava bercana lê dikin. Ev xwarina me yê çûçkayî bû tim em dileyîstin, em birçî dibûn. Ma baz dida em dihatin malê. Ez û du birê xwe bûm. Min ji wan re jî çêdikir, min ji xwe re jî çêdikir û Na'na me lê dikir, tama wê pir xweş çêdibû. Vî şikilî hevalno çêdibê, pir xweş çêdibê. Ez dibekim we jî, ez dixwazim ku hûn jî kerem kin, bixwin. Werke çend tu jî ya xwe bixwe berî sar bibe. Ez nêzîkî te bikim. Walla xweziyê min ha pev re rûniştî bana. Kulîçeyê min jî pir xweş çêbûbûn. Kulîçe jî piştî ku ez ji Nisêbînê hatim çêkir. Me Ê wala gelekî spas malî ava rehmet lê bavê Xwedê ji we razî bê. Hevalina me henek dikirin digo digo yanî şikira min re digo dayê hingî ava bacana li nan dike digo ava bacana salê tu çiqasî ava bacana xerc dike tu tonekî eyn tu dixwê min got erê bi Xwedê em dixwin yanî heta tu bê bes em dixwin. Tê bîra min ji xwe tu biçûçkaya xwe de jî eynî şekil. Ez birê me hîn jî birê me ew jî bi malbatî zarokê xwe jî elmendine. Eynî weke me ew jî bi wî şiklî tim ku piçkî birçî bûn seneyax û şey ava becene û nena lê pir xweş e hevalino. Ûn çawa ne, çi heye, çi nîne, Beyan Eqtaş, qewet bê tu sax bê Beyan Eqtaş. Min tu nedîtibûyî min şîrove wê kêlîkê nedidîtin. Ka meyzêneke çam ew nan çênebû bê neşewitê. Nizanim ew hevalna dibê qemera xwe çilo bike keça. Qemera çawa dibê xuya nake ez Belê belê. Ava becene ava becene em dibêjin gelek jê dibê firengî. Em bi xwe yanî ji berê de dibê ava becana ez wisa fêr bûme ez ez dikim nakim me ne elmim firengî yanî. Bi min ava becana me. Rast e wela me neguhert. Heval Beyan Eqtaş dîsa ez di vir de jî min telefon ji te re nevekir min got belkî yanî mêvanê we ew hebin ez dîsa sersaxiyê li vê derê ez didime te. Ez dibêjim rehma Xwedê li wê miriyê we bê û cihê wê îşallah cinet bê, bere zarok û xwediyê wî tev de sax bin û ez tême çavê te û zaroka. Qemera, ha ne ne Qemera ne ew hevala me yê Amedê bû digot Qemera. Qemera yanî nanê xwe nêzîk bike de sax bin. Wala me Gelekî spas rehmet dê bavê û malî ava. Ne baş em li vir bixwin lê em sohbeta xwe dikin ji bo wê yekê. Xwezî ev carê çûbana nivîsina derkeve. Me ne derket? Şebeke zayıf dibe. Ha. Ere wallah rehme Xwedê Ava Alîcana Cana Çêdikê. Xwedê ez ez dibêjim tu dibêjê me hev Lezzet Atolyesê. Ez hinkî nivîsê nabînim ji bona wê yekê ez çilo çê dikim. Eva me bi xwe niha ya hazir û ya desta me tevlî hevdû kiriye. Zarokê me pir ji ya desta hes nakin. Bigire niha. Tu zanî bê çêke çêka. Pir ji ya desta hes nakin. Ya hazir û ya dî çê dikin. Li vê derê jî ji ber ku halo niha ku el Nisêbînê bane min ê ji xwe re çê bikirana. Ji ber ku hewa wê derê hem paqij e banê me, serê banê me rehet dikare tişta hişk bike û yanî paqij e. Ama li vê derê nava vî bajarî de toz pir e. Zarokên min qebûl nakin dibêne deyne va balkona wa û toz ber nekeviyê de ber nizanim çilo nebê hingî piskirêka derdixin min çê nekir îsal bi rastî. Lê ev hineke desta bû min hineke hazir jî tevlî kir. Ava becana min di bername xwe de çê kiriya. Wek zemanê berê berê zemanê berê becan qet dikirin, xwê dikirin, di firaxê de dihiştin, piştre bi desta diguvaştin. Ew ava wê didanîne ser agir tê bîra me, dikelandin ava becana xwe heyiya hinekî tîr dibû, peyra çend roja didanîne ber tavikê û xweya xwe dikirine nav de û dihilandin. Niha jî heme bêje eyniya dîse me hûr kir me hûr kirin û ê min bi xwe me heta li ewkê jî kir min li blenderê jî ê xwe kirin û min dîse kelandin û min li safokê jî kir û min da dîse tavikê çend roja heyiya ku hişk bû û min dîse xiste firaxa xwe de. Tarsus. Em niha li Tarsusê ne. Cira zarokên hinkî nexweş e ji aliyê wisa ve dibê li va balkona ne deyne û nizanim çi neke yanî sala çûn min çarik jî pê de kir û min gelek te'b jî pê re dît. Dîsa ne bi dilê wa bû, min got ez nema çê dikim. Ez ya hazir min ji xwe re ji Nisêbînê anî. Ya got febrîqe bi xwe çê dike. Keyfa min ji wê ava bacana re tê, min ji wê derê anî, min ji Nisêbînê anî. Keça min ya min jî hinkî weke ku sar bûye. Ez ê ya îsota bi xwe ez ê çêkim. Ya îsota. Wa bernamê xwe de wextê ku min çê dikir ya wa îsotê sor. Ê wela dem baş Erdal tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ya îsota Lezzet Atölyesi ya îsota min par pir çêkir. Belkî min 20 şûşe aynî wek tirşka zivistanî wextê ku min çê dikir konserwa dibêjinê de. Eynî wisa min sada ya îsota û ya bacanê sor jî min hinek tevlî kirin. Me ew çê kir min hinkî wilo rihin ma. Ne gelkî tam hişk nekir, min li ber tavikê hişk nekir. Wala ez jî baş im. Heval Erdal min nan çêkir wek zemanê berê nanê esmer ez çê dikim wisa û ez pir tenik jî dikim ez navikê jî tê de nahêlim ji bona tenduristiyê û tema wê jî pir xweş e eynî wek ê tenûrê ye ez çê dikim. Ardê xas, ardê esmer heye li vê derê ê genim hevalê min ji mir tênê ez çê dikim. Ez serê çend roja nehdeh nana çê dikim. Ji ber ku eletrîk jî gelkî biha ye û zarok jî dibê xwe ya dayê ne teebê ne tenduristiya te ne baş e. Ez ji bona wê yekê pir zehmetiyê nadime xwe nexwe keyfa me pir jê re tê. Yanî ku hebê em ê Tim vî nanî bixwin ê firnê em naxwin bi rastî. Ez nizanim çawa xuya dike ez nêzîkî xwe dikim ez dûrî xwe dikim carna ez nizanim. Gelekî spas malî ava rehmel dê bavê te. Kerem kin xwezî we jî niha xwaribana. Ê baş e. Keçem tel telefona xwe meyzan dibe ne yorum yorumê gelkî. Ana ka telefona te bê? Belki ji her mehekî hefteyekî xwarinê derd. Xwarinê bixwin erê. Belê rast e. Min çi kir nizam tiştin kirin ne ji bîr ka mêzêne. Min xera kir min got ez ê yorumê bixwînim xweşik ew çû. Ha ha ev nivîs ketiye de. Belê. Xwezîn dîsa me carê derketibe ne berî ku. Belê rast e mamoste wala aynen ez jî wisa dikim. Gelekî spas. Heya ji me tê Ev nanê nanê firnê ve ji xwe ez ez nefretê jê dikim ji binî jî dilê min e çê de. Ka yorum ne tu jî bixwîne keçe. Ez ji xwe ez bim tu bixwîne bêhtir tê ji min rehettir xwîne keça. Ha. Ha, tamam. Nake keça. Nayê nanê te jî xweşik çêbû ka çima te wilo kir? Te da wilo. Nanê te xweşik çêbûye. Mamoste heqê nexweşiyê de tiştin gotin ama Ê walla Zeyno qeya tu bi xêr hatî. Ez di xwe nêzîk dikim, ez xwe dûr dikim. Çima wilo Quran destê xwe nedayê de tu wilo dikî. Kaka çêke çêke na na ez ê bêhtir. Ez nikarim Ya Rabbi ya. Telefonê te hene hêjî tiyê me dixwaze ya. Ê me bê henek me meyar nekiriya dî me ez çi bikim? Wala ev hevalê me ê biyanî hello my friend. Zimanê te ez nizanim walla. Ama ez ê silavê ji bona te dim. Hevalên hinek ji Îngilîzî zanibin û jê re tercûme bikin. Ew hevalekî me biyanî ye. Xwezî min zanîba ne biyanî jî walla hemû zimana. Thank you. Hevalê me mamoste hebin. Erê, ne wilo? Gelekî spas. Thank you very much. Çi ye? Thank you very much. Very much gelekî na gelekî sax bê weke got. Erê. Gelekî gelekî spas. Ez jê re daîma spas dinivîsim. Ez bêm niha ew jî belkî dinêrê. Başqa tercûme ji ber got di hemî derî de hene yanî gava got binêrê. Vêca ez piçkî emrê me derbas bûye hinkî hek ez wek berê biaqil bane û can bane. Û me ev bername çê kiribana wela ez ê pir jêhatî bane. Lê belê emr piçkî derbas bûye û mîjiyê me wek berê nakişênê nexwe ez gelkî jêhatî bûm di canîtiya xwe yanî di ciwaniya xwe de. Jêhatî maşallah. Ê li gorî xwe yanî. Yapanê xwe. Anne. Thank you very much. Thank you very much. Erê sîrik. Terka. Erê. Na ez naxwim penîr. Erê. Thank you very much. Rast e. Gelek spas. Erê. Ez wê zanim. How are you ez zanim. Thank you ez zanim. Very much çawa bêjim. How are you ji xwe tu çawa yî? Ez wa kelîmê wilo piçkî tiştik nezanim. Yani wê jî ferensî wa jî ema ne. Gelek iştigaliyê we ez tişt ne jê fêhm dikim. Ama ne pir. Ama xwezî me zanîbane em çi bikin? Wallah. Xwezî me zanîbane hemû zimana. Gelekî spas. Ez jî we himêz dikim. Ez erebî zanim. Erebî jî ji ber ku ez pir zû de neaxivîme ez ema ku ez niha biaxivim ez ê bibim bilbil yanî wek berê ji ber ku ez neaxivim rast e. Belê rast e. Ew jî rast e. Bawer dikim ku ew jî gelek gotinê me fehm dikin. Rast e. Ne wek niha min gotî ez go niha lo emr derbas nebûbana aslında me karîbû lo em hinkî tişt nedî jî lê belê Spas. Weke gotibe my friend na my friend weke gotibe efendim ez dibêjim. Tu nizanî? Tu jî nizanî keça. Hê? Ne efendim e eceba. Mamosta ka my friend zaroka pirsî bû jî. Ha hewa good day. Spas gelek spas. Spas. Lawik carna ez jê dipirsim my friend hevalê min he my friend heval erê rast e heval. Mis. Rast e. Min fehm kir ey. Ez ji lawik dipirsim carna tiştna ji mir dibêje lê dîsa ez xwe ji bîr dikim. Rast e. Xwedê me re fêrî kîjan zimanî bibê gelekî baş e. Erê hevalê min. My doctor qîza min erê. Anne. My mom motir dayika min erê motir. Mother. Mother na. Ê ne nivîs û wextê ku me re diaxive jî nivîs û axaftin jî ne wek hevdû tê gotin. Belê. Sister xwîşka min. Erê. Ez ketime çi bile. Na na normal e normal çima yanî Emûlqasim jî di kelîma jî zanim ne ew jî birayê min may brêtir brêtir eynî meys brê bradir bradir eynî kurdî ye ji wan. Rast e. Ne bi Xwedê ne zehmet e. Quran got mere mere guhê xwe bidiyê de ha niha jî bawer bike yanî di vê emrî de jî ez ê elmî bane. Ez ê fêrî gelek gotina bûbane lê rast e. Anne. Ha. Ha, sedî sed te zehf xweşik çêkir. Xelas, destê min sax be. Destê te sax be wela te jî xweşik çêkir. Destê te jî sax be. Ha. Keçem deyne ser hev du tenika deyne ser hev bere Anne bak tu sar bibe. Na na ser hev du sar bibe bere çünkü me gelkî tenik Dibinî ne be? Me ji binî navik tê de nehiştiye. Ha eynî deyne ser hev du bere nerm bibe, nerm bimêne. Erê. Nivîsandin axaftin ne wek hevdu ye. Ha. Ka telefona min ya dî bêne çê nabe ew. Ya min ya kevin wa ser wê derê. Ji ber wê yekê mamostayê me ê me wextê ku ez li binxetê bûm ji ji sefê şeşa û pê de weke gotibê beşa yekemîn ez çûm ya duyemîn zimanê biyanî bû. Ê min qûra min wî çaxê qûra bû. Qûra min ferensî ket şansê min. Hevala min e ku min pir jê hez dikir dibû qîza apê ciwan. Perde ve kanalê xwe nîşan. Xwedê rast e, belê. Erê erê ez ez difikirim ez dibêjim jî û wisa ez ez dibêjim û ez napêjim. Wilo li min hatiye. Ka vê ji min dagire û ez ê telefona te dime te. Muşter. Te çima dîse wilo kir? Min çi kir? Ez ekranê mezin dikim ji bo yorum xuya bikim. Ê yorum işte xuya nake ya. Bakın bakın. Şîrova. Vê wî çaxê Xora min min çiqa min nexwest go Ferensî bê, min dixwest go Îngilîzî bê. Go çû zaneke pê xwekî. Me banî şeklê mesajê heye te pê wekî. Tamam. Baş, baş e kar. Çi em dagira? Ser çavê. Ev te wilo mezin kir ji min re. Ha. Tu çi te? Çikî tu ne zelal tu dagirê xem nake. Na na tiştek nayê. Ê tu çima te fandê keça min pê xe na. Kamê zêne bi xwe he de baş e baş e. Wa. Walla min nizanim yanî min digo ne zor e min digo min digo belkî îngilîzî rehettir e. Bi rastî ferensî rehet bû gelkî li cem min rehet bû nizanim. Ez hinkî ji medresa xwe ve jî ez gelkî ji xwendina xwe ve ez gelkî jê hatîbû. Yan ji wê bû nizanim. Nagirê. A ferensî bi xwe min di cih de digirt. Belê. Rast e. Vece Quran wextê ku ket Ferensî bû, mamostayê min jî gelkî bi emir bû, mezin bû. Yanî 60 sal bêhtir kiribû, 70 sal kiribû gişt. Ama çawa dersa ku dida me, dersa ku dida me tim hemû bi wisa em ê bêjin Em di hevalê hev li cem hevdû, li cem hevdû em bûkê didine hevdû. Ya de em ji hevdû re tiştekî dibêjin. Ya de navê xwe û medresa xwe û navê diya xwe û bavê xwe û tişt miştê wilo hemû wilo zindî me dikirin. Zindî. Yanî em bi xwe wilo bi hevdû re ew wisa ew cumle me em rehet dielimîn. Nizanim xweş bû yanî. Xwendina wê ne wilo? Erê rast e wela rast e. Ji ber ku nivîs rast e. Belê. Nivîs ferq zehf e. A pir mezin heye rast e. Niha min got zê wê bêjim te berî min got. Rast e. Ya însanê niha însanê niha ciwan bi rastî ku xwe biêşênin hinkî Hinkî mîjiyê wan jî wilo rehet dibe. Her însan mîjiyê wan ne rehet e. Pir derd û pirsgirêk û zehmetî û feqîrî û tuneyî û ew gava ku di mîjiyê însana de digihê hevdu ne rehet difikirê. Hinkî zehmetî tê. Lê. Rast e. Xwedê ev çend salê min ez wisa dibêjim ji wextê ez hatime vir viha. Ev şeş salê min e ez li vir im ez dibêjim ez bêm ez ê xwe hîn bikim û ez wisa Te piskirêk û ew jî nahêlin û mora serê merin ne li cihat pir nizanim. Rast e walla. Eniha dibêjim ciwan e ez hela ême hema emrê me derbas bû am em ne em li xwe jî nafikirin pir ama em dibêjin ciwan e em bêûn xwe hîn bikin. Ji ber ku hewceyî ye ji her kesî re jî hemû ziman hewceyî ye. Ay hey. Wa. Ême Îngilîzî ka xwe bidiye de yanî çend meha wilo xwe bê şênetê fêr bibê. Ha. O, on. İnşallah erê walla. Em bi hêviya xwe ya jîndî ne. Hêviya xwe ya welatê Wî de got du sala ez dixwazim îngilîzî hîn bibim. Wextê te vela tune rast e. Xwedê vî zemanî vî wextî hinkî Vî zemanî hinekî Vî zemanî hinkî îmkan bêhtir hene yanî derfet bêhtir hene di destê me re de. Ji ber ku ev di va youtuba de ê ku dersê Zindî wisa didin yanî hem biştexa bi axaftinê tênina ziman mere lehca wê bêhtir mere fêm dike axaftinê bi hevdû re dikin wisa bêhtir îmkan hene weke zemanê berê berê ev îmkan tune bûn û wekî din jî ji xwe di herê dersê dersa jî ew ew jî heye ew îmkan jî hene îro îmkan zehf in ez bêm ê ku xwe bêşênê belkî Erê tu çiqad di înterneta de rast e tu pir pir zêde neelmênî jî eme tê baş tişta tê fêr bibê yanî. Îmkanê niha û berê ne wek hevdû ne. Ez tişkî ji we re bêjim hevalino kesek bi qasî ehlê rojava ku ji îngilîzî re jêhatî heye tune ye yanî. Her zarokê way ê ew jî bela sîstemê ye. Meselen hîn mêzêne vay ez zarok bûm va ez pîr bûme ez niha 60 salî me. Ez wî çaxî roj baş serkeftin ji bo te jî sariya tu bi xêr hatî. Çawa yî qîzam îşallah hûn baş bin. De wî çaxî ez zarok bûm vay ez pîr bûme. Meyzêne hê hîn hingî hê hingî di wê tarîxê de ji piştî piştî ku tu çûyî beşa yekemî yekemîn yanî ya duyemîn te ya yekemîn xelas kir. Gelekî spas Zeyno. Gelekî spas. Ez tême çavê te bimêne di xweşiyê de malî ava. Hê di wî wextî de Newlo rast e. Rast e rast e ez ne ne li hemberî wê wî emrî me yanî emr tibê mezin e yan filan. Di wî çaxê de dersa îngilîzî û ferensî hebû. Ka yanî hesab bike. Wextê ku qanûnin di dewleta de tiştê wisa hebane her kesê fêr bûbane. Zarokê wan niha hemî îngilîzî wek bilbil in. Yanî ev ciwanê wan, ev însanê wan yê mezin ê ku niha di emrê min de ne jî hemî wek bilbil in. Hemî fêrî îngilîzî wa bûn. Îro îro ez zimankî dî jî heye ez ne şaş bim almanî jî niha heye. Niha vê ca ev beriya çend sala beriya çend sala ne niha yanî ne di va tarîxê niha de beriya çend sala ê ême em zû de ji wir hatine ev 40 salê me heye ku em hatin. Piştî me re bi çend sala ji beşa yekemîn zimanê biyanî dest pê kir. Xem nake qîzam tiştek tune tiştek nabe. Beşa yekemîn niha dest bi zimanê biyanî dikin. Îngilîzî, Ferensî, Almanî. Almanî jî ez ne şaş bim. Ê ev zarok wê çawa ev zarok Erê rast e. Wê çawa fêr nebin? Yanî niha ji bona wê yekê ciwanê rojava hemî wek bilbil in ji îngilîzî re. Û hem ji aliyê xwendinê jî gelekî li ser xwendina xwe disekine. Wisa wek me sivik nabînin. Em bi qîmetê xwendinê hinkî ev miletê ku di Tirkî de dijî hinkî qîmetê xwendinê pir nizanê. Ehlê Rojava pir xwe têşêne. Yanî keda xwe, emeka xwe hemîkî didine xwendina xwe, hemî jî serkeftî derdikevin. Bawer bike zaroka ne serkeftî kêm e di. Na. Na qîzam na na tiştek tune tiştek nebûye. Mala wisa carê eva ku hûn tevlî qenalê dibin. Ez vê dixwazim ji we hemîka ji hevalê xwe hemîka jî bi rastî gelek hevalê me yanî gelek abonê me winda dibin. Ji ber ku ez bernameyê pir çênakim ez hindî divekim ama wekî dî ez xwarina wa pir Behr navekim ji ber ku em ez li Nisêbînê bûm pir vir de diçûm wir de diçûm ew zemanê min tune bû. Niha jî pir germ e ez hinkî xwe ne dimê de. Ê baş e ser çava mala te ava dîsa qîza. Ji bona vê yekê ez dixwazim ku hûn li qenala min ê ku hûn guhdar dikin hûn lê dihsênin hûn guhdar dikin ez dixwazim ku hûn li qenala min xwedî derkevin aboneyên min pir diçin pir winda dibin. Ez dixwazim ku di wextê xwe de yanî di wextê xwe de ku eynî kêlîkê wextê ku vîdyo têne avêtin ê rasta agahî ji we re nayê yanî yan we pêl zîlê nekiriya yan jî meselek di wir de heye ê min bi xwe agahî ji mir tên her ez dirajime telefona xwe ez dimeyzênim Deh agahî bêhtir hene. Ez hemî ke erê dikim, ez diecibênim, ez şîrovê xwe dikim û ez telefona xwe digirim, ez dirabim karê xwe dikim. Miheqeq wextê ku we jî pêl zingil kiribê, pêl zîlê kiribê ew agahî ji we re jî tê yanî. Ez vê dixwazim ku hûn qenalê xwedî derkevin, abonê min gelkî jî winda dibin. Û bi Xwedê hê min serî li tiştekî nedayê ne reklam û ne nizanim çi min xwe hîç ne min xwe ji wî alî ve jî neyêşandiye. Neqîzem gelekî spas malî ava. Ez ji we hemûka hes dikim bi Xwedê ez ji hevalê xwe hemûka jî ez hes dikim û rihê min bo hemûka ve jî. Ez duristiyê sadece ez rastiyê dixwazim. Wekî dîn ha çend hevalê xwe me winda kirin. Çend hevalê xwe nizanim wilo gotin motin in tiştine wilo vala pûç hatin ew kirin me yanî piskirêk neqeba wa de bû ez hinkî bi gotinê wa ez aciz bûm. Wa însanê wilo piçkî ez dixwazim ku ez xwe wilo ji wa dûr însanê ku ez zanibim ne rast e bi rastî ez xwe hinkî dûr digirim yanî ez çimkî ez pir ji rastiyê hez dikim. Û ez dixwazim însan dîtin û gotin wek dibêjin dibê dîtin û gotin weke hevdû bê. Ya te jî ya te jî xweş bê mamoste tu gelekî bi xêr hatî spas. Sax bê. Hevalno ev mirov Desmond, Ev hevalê me ez dibêjim gerek ûn hemî jî ez dixwazim ku ûn hemû jî bibine heval bav dûra. Ev hevalê me ew jî memostayê muzîkê wa ye. Ez dixwazim ûn hemû jî bi hevdû re em heval hemî jî em bi hevdû re bibine arîkar, em destê xwe bidin hevdû, em arîkariya hevdû bikin, em şîrovê hevdû bikin, em biecibênin qenalê hevdû. Ne tiştekî zehmet e yanî. Em hemî jî û lê belê hinkî wilo di usûlê de, di usûlê de em nexwazin piçkî zû em em hinkî bi rastî li me û bi hênceta ne hinkî divê piçkî em bi zanebûnî niha bikin, bi zanebûnî em guhdarê xwe bin. Ev mamostayê muzîkê jî ez dixwazim ku hek û ne hevalê hevdû jî bin, hevalê mirov û alîkariya hevdû bikin û jî bibin hevalê wî, ew jî bibê hevalê wî, ew jî bibê hevalê we. Û mamostayê me bi rastî mamosta ez gelkî xemkî xemgîn im. Mamostayê me ku li muzîkê dixist ew zû de jî dengê wî nayê îşallah bi silametî be ti piskirêkê wî nebûn. Ew mamosta bû belkî ji bo karê xwe jî hinkî xwe dûr xistibê û ez zanim şîrovê wî jî hatibûne girtin. Ji ber ku ez niha jî qenala wî çend cara min vekir min lê nêrî şîrovê wî girtî ne. Şîroveyî girtî ne yanî piskirêk jê re derketiye bawer dikim. Me gelkî bêriya wî jî kiriye. Ez dixwazim ku hevalê me ji Sîlvanê ye ez dibêjim Amedê. Rast e. Ew ji Amedê ye. Silavê min dîsa li wî û malbata wî hene. Ez têm çavê zarokê wî û îşallah pêşiya wî vekirî bê, îşallah tiştek tune bê derbasbûyî bê jî ku piskirêk hebin. Me gelkî bêriyê jî kiriye bi rastî. Gelek hevalê me yî dî jî hene bi Xwedê nema silavê didin. Em dixwazin carna silavê bidin tim ne hûn jî xem nake yanî mexsed ku em zanibin bi silametî ne. Yanî ti piskirêkê we tune ne. Ez vê dixwazim ji we hemûka û em li qenalê hevdu jî em xwedî derkevin bi rastî. Ê wallah rojbaş Qelender Mutfaq tu bi xêr hatî. Xwedê ez rûniştim nizanim niyeta min tune bû min nanin çêkir. Keyfa min pir ji wî nanê min î esmer re tê min çêkir ku ez Hevalê min telefonê divekê. Ka hê destbêj min keçikê bere jê re vekê. Necbê? Erê ne tiştek lazim nîne. Hevalê min telefon vekir, telefona min tê girtin. Ji bo wê yekê min gote keçikê min got ji Qelendir mitfeq tu çawa yî îşallah hûn baş bin. Bi Xwedê ê yanî kî hij ji rastiyê neke ê min bi xwe ez hij rastiyê dikim. Ez wisa me nizanim ê min ji roja Xwedê ez dame heta roja îro dilê min û devê min eynî weke hevdû ye bi rastî. Ez pir ji hevalê xwe hez dikim û ez dixwazim ku em bi hevdû re rast bin, ez dixwazim ku em alîkariya hevdû bikin, em dixwazim ku em li hevdû xwedî derkevin û û yanî niha min ji hemî kesî re jî ez dibêjim ez dibê deriyê me ji her kesê ku qenciyê bixwazê em jî em qenciyê ji xwe em dixwazin. Û ji her kesî re jî ferqî li cem me tune ye, yanî bere baş her kes vê zanibê. Wela ez baş im, îşallah ku hûn jî baş bin Qelender Mutfeq. Sax be spas. Û tiştkî ez bêjim gelek hevalê me zû de dengê wan nayê, ez vayê niha dîsa di vir de jî ez bêjim ku me guhdar bikin, ez dixwazim ku carna dengê wan bere werê, de tim newê jî bere carna werê wisa. Bi rastî jî hemî kes jî bûne malbata me Youtubê. Yanî erê em di Youtubê de bûne malbat lê ê min bi rastî jî ez bûy çavê malbatî wisa eynî wek malbata xwe ez wisa li wa dimêzêm ez xêr û xweşiyê tim ji her kesî re ez dixwazim. Bi rastî ez nexwazim ti bela werê serê kesekî û ez ji her kesî jî hez dikim. Ez vê dîse jî ez dibêjime we. Kîn, nefret, ev ev tişt qet di dilê min de nînin. Lê belê wextê ku tu wisa tu gelkî xwe biteebênê bi hevalê xwe re tu ber tu wê bersivê tu nebînê ew piçkî li zora min tê. Yanî niha ez tim dibêjim ez dibêjim ez di wextê xwe de şîrovê her kesî ez di wextê xwe de dikim. Hevalê me hemî jî du roj tê ve diçin, sê ro tê ve diçin, ez dimeyzênim nûka şîrove dikin. Ê ew şîrove vala ye yanî. Wextê hûn xwediyê xwe bin we dît eynî kêlîkê şîrovê xwe bikin, pay re karê xwe dîse dewam bikin. Ji ber ku wextê ku pêl zî lê kir bê agahî tê yanî. Wextê ku agahî hat şîrove xwe bikin û rûnin. Êm bi xwe ez şexsê xwe ez wilo dikim. Hûn hemû jî li qenalê xwe binêrin. Yanî şîrovê min di qenalê we hemûka de jî bi rastî hene. Ez dixwazim ku hûn jî wisa bikin em qenalê xwe em paş paşve nehêlin. Bere em jî serkeftî bin. Yanî çima ne ne tiştekî zehmet e. Ez dixwazim em alîkariya hevdû bikin bi rastî. Ez bi xwe ji her kesî re hazir im. Kî were qenala me Ez li wa divegerihim yanî ez niha dihnê xwe didime qenala xwe bawer dikim bawer bikin nîvê bernamê me ev ê ku niha ez çê dikim nîvê şîrovê me biyanî ne yanî ez bêhtir biyaniya dibînim û em erê em je fam jî nakin ama el bernama wa dinêrim ya wa jî dinêrim ji ber ku ew jî emekekî didin ji min re ez jî emekekî ji bo wa didim. Gerek wisa bê yanî. Gelekî spas mamoste sax bê. Gelekî spas. Ez ji we hemûka jî ez spas dikim bejna xwe jî ji bo hemûka ez ditewînim û ez serkeftinê ji her kesî re jî ez dixwazim. Û ev însanê me yî ku dengê wan nayê jî îşallah wek mamostayê me yî Amedê ê ku ji Amedê wa yanî bi rastî wî li sazê dixist û hemî jî wî nas dikin. Deng jê nayê min şîrove jê re nivîsî yanî min got mamosta îşallah piskirêk tune bin. Bersiva min neda yanî îşallah bê qeda û bê bela bin bi silamet bin. Em derdê kesekî nebînin. Walla bê çawa yanî ez dua ji zarokê xwe û miletê xwe re dikim. Ez eynî wisa ji malbata xwe youtubê hemîkî re jî dikim wek malbata xwe bi xwedê. Yanî zanibin ku bi rastî ev gotinê me eynî wisa ji dilê min derdikevin. Ez eynî weke gotinê xwe jî me, bi rastî jî ez wek gotinê xwe me. Pirsine we hebin yanî hûn bikin. Ê bi Xwedê hevalno yanî çi bêjim çawa bêjim yanî gelek tiştê xweş hene me re bixwazê bikê me re karê yanî bikê lê ew hinkî derfet bi me re çênabin hinkî yanî Xwedê ya bi xêr bikê. Em bi çi ji me hemîka re pêşiya me hemûka înşallah vekirî bê. Kesek ji me ti êşê nebînê. Ê wela Emîne Qeya. Tu çavê min î tu bi xêr hatî. Çawa yî Emîne îşallah tu baş bî. Tu zarokê xwe. Ez ji xweha xwe re bêjim min nanê çi çêkiriye min nanê wek nanê berê ê Nisêbînê. Esmer. Min anî esmer çêkiriye. Wisa min çayê jî çêkir. Spas mamoste. Min çay jî çêkir ez rûniştim min got Xwedê ez ê dime xuya kirin. Ew ava bacana û nîvişk û ew min lê kir. Û Wisa rûniştim bi got me sohbetê kin hevalê min jî mala wan sed carî ava. Ew jî ketine civatê de. Û em rûniştin û em sohbeta xwe dikin. Gelekî spas ji bo hemû ka jî malê ava. Emîne îşallah zarokê te jî baş bin xwişka min. Gelek silavê min li hevalê xwe jî bike û ez tême çavê zarokê te jî. Gelekî spas. Hevalno ev jî dayikeke me hevala me ya Nisêbînê ye cîranê em cîranê hevdû bûn. Bi rastî ev jî zû de guhdar dike min nizanîbû heya wê ji min re got got Ez filan kes im, min nû ka nas kir, ez gelkî kêfxweş bûm bi cîrana xwe. Em pir nêzîkî hevdû bûn. Me gelek rojê xweş bi hev re derbas kirin, me gelek cîrantiya xweş me bi hev re derbas kir. Me gelek însanê xwe yî mezin me hemî winda kirin. Bi rastî ez gelkî yanî niha ku diçime Nisêbînê ez gelkî kêfxweş jî dibim û em gelekî jî xemgîn jî dibin ji ber ku me însanê xwe yê mezin ê di kolanê xwe de hemî jî me winda kirin û Xwedê Teala ya bi xêrê ji me hemî kare bike înşellah. Heval Nivice ez dibêjim gelekî spas malî ev e. Rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ez û keçik jî em li hevdû rûniştin, em sekinîn wala belkî saetekî jî em wisa ser piya Em axivîn, me behsa zemanê berê kir, em hinkî me derdê xwe ji hev dû re gotin. Min got wela wextê min hebe ez ê êm sohbeta we kêlîkî, ez ê êm xeswa te jî bînim. Wisa çênebû ez neçûm balê. Erê. Ez dibêjim hevalino bes civata me bes e. Belkî karê we jî hebe û û belkî hûn aciz jî bûbin. Tiştine ku hûn bêjin hebin, kerem kin bêjin ez ê ez dixwazim ku ez bigirim. Tu zû tevlî me nebûyî Emîne. Ev saetek bêhtir e em pev re diaxivin walla. Hevalino piştî ku me girt jî ez dixwazim ku hûn şîrovê xwe berdewam bikin yanî piştî ku qenal me girt şîrovê xwe hûn dîse bikin hûn biecibênin. Qenalê me hemîka de jî xwarinê me hemîka de jî ecibandina me hindik a. Ew jî ew jî dibe piskirêk. Yanî ez zanim ne ku dilê we naxwaze ez Ez dibêjim xwe ji bîr dikin. Xwe ji bîr dikin. Ema ê min ha ez tim qenalê ku ez tevlî wa dibim ez pêşî diecibênim pey ra ez nûka şîrova xwe dikim. Hûn jî ez dixwazim ku hûn carê ecibandinê ji bîr nekin. Hûn jî bimênin nav xêr û xweşiyê de înşellah. Û silavê min li we hemûka hene, silavê min li malbata we hene. Û Instagrama min jî min yeke nû vekiriye dîsa eynî Gulhat Demir. Hûn karin Instagramê de jî dîsa tevlî me bibin bibine heval ji me re. Yanî belkî wextekî Instagram jî lazim bibe. Hem di wir de em tim pirsin hebin, tiştin hebin eynî kêlîkê me re kare ji hevdû bipirse, tiştna bike. Meriv di Instagramê de karê di cih de bersiva hevdu bide hinkî. Instagrama min jî dîsa eynî Gulhat Demir e. Ya ya min ya dî ji xwe hûn zanin hate dizîn. Hevalê min hemî tê de bûn bi rastî ez niha ku hevalê min new neqena Instagrama min ez nizanim her me ya wa. Ez zaroka jî wilo Ûn werine ya me ez ê pey re ez jî ez ê we şopênim. Ez vê dixwazim ji we. Û hevalekî me hebû hevalê Hisên ew li Instagrama wî jî ez dixwazim ez ketime navê wî de jî min nederxist Instagrama wî. Ez dibêjim belkî derketiye jî ji ber ku piştî ku Instagrama min hate dizîn gelek hevalê min jê derketin jê vekişiyane. Ez wê zanim. Xwedê başiyê bidê we hemûka û Xwedê rehetiyê bidê we hemîka. Îşallah kesek ji me ti êşê nebînê. Em hemî tev de û em li hev du xwedî derkevin hevalno û bimêne di xweşiyê de. Roj baş.